Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya konferansekî rojnamevanî de li Balafirxaneya Ataturk li Istanbulê ragihand ku ew ê di demeke nêzîk de serdana Moskow paytexta Rûsya bike û wê li gel Vladimir Putin Serokê Rûsya bicive. Herwiha Erdogan got jî ku mijarên serekeyê gotûbêjiyê navbera wî û Putin de wê dosyaya Sûriyê û peywendiyên bazirganî navbera her du welatan de bin. Derbarê dosyaya Sûriyê Erdogan got ku ew ê li gel Vladimir Putin Serokê Rûsya operasyoneke leşkeriya Tirkî li Sûriyê gotûbêj bike û gotûbêjkirin wê bi eşkere li ser mêza gotûbêjan bibe. Herwiha Erdogan got ku Tirkiye amadekariyên encamdana operasyona leşkerî li Sûriyê bi dawî anîne û tekez kir ku eger hê ji nişkê ve operasyona leşkerî li Sûriyê bikeve warê cihbicihkirinê de bê ku tu aliyek hest pê bike. Serokê Tirkiye got ku wê biryara Trump ya taybet bi danpêdanê bi serweriya Îsraîlê bi ser colana Sûriyê de li gel Vladimir Putin gotûbêj bike. Ji ber ev biryara Amerîka binpêkirina ji yasayên navdewletî re.